Êvarê baş bînere têja bînerên xoştiviyên Îvara Badînan û şaşa kanalê Badînan Sat. Bîneran gelek babet me yê behs kirîn di Îvara Badînan de, babetên yasayî jî me yê behs kirîn, babetên ku bi girêdayî jiyana me ve me yê behs kirîn. Dîsa ev rûke jî me babetekî ji wan cure bûye hazir kirî, ew jî bi yasayî ve girêde û em ê bi rêka yasayî, yasa çawa biryar daye em ê wisa behs kin, ne ku tiştekî em ê ji dev xwînin kêm û zêde. Ji ber hindê jî ez vê tiştî dibêjim ber ku gelek care me behsa yasayî kire we wisa hizir kiriye ku em van axiftinan ji dev xwe tînin. Tenê min divêtin hîn vê şaşiyê dîsa dubare nekin û hîn bêjin ev axiftina ji dev wan çêbûye. Belku em li gor yasayê behsa vî babetê kin, babetê me jî yasa maf û erkên tawanbaran e. Çawa yanî maf û erkên tawanbaran? Gava êk tawanekê dikitin û tête girtin, gelek cara di êkê te girtin berî em bizanin ka ew tawanbar e yan tawanbar nîne, em yekser bêjin filan kes hat girtin û cerîmeyekê kirî û tawanbar e. Gelek cara jî hindek kes tawanbar in û destê wan tu cerîmê de heye belê hatiye berdan û bi azadane hatûçiye. Çêdibit jî yasa yasa di yasayê de wesa hatibitenî bête berdan yan jî sizayê wî hatibite kêmkirin yan sizayekî kêm bû hatibit destnîşankirin. Lê em wekî ev kesên ku yasayî ne yasanas in em nizanin çawa ew kes hate berdan yan sizayê wî hate kêmkirin û tawanbar kî ye. Evroke di xeleka evroya îvara Badînan de digel mêvanê me yê gele berêz û hêja em ê pêk ve vê babetî şirove kin û em ê pitir zanyariyan li ser vê çendê wergirin. Mêvanê me yê evroke jî me destnîşan kirî bo hewe berêz Geylanî Hesen Yûnis Mizêrî parêzerekê parêzgeha Duhok e. Kak Geylanî gele bi xêr hatî bo îvara Badînan. Spasiya we dikin gelek memnûn. Spasiya kanalê Badînan sate dikin ku ev derfete daye me ewro ke em mêvan kirîn û em hîvîdarîn mêvanekî ruh sivik bîn nav malêt bînerêt vê kanalê û em bişên xizmeta we û bînera bikên ku çend buwarêt yasayî em bo xelkê me dîf yasa ku li Iraqê dihête tetbîq kirin em rûn kên bo xelkî. Belê. Dubare bi xêra te dikim. Kak Geylanî destpêkê me dizanin tawan çi ye? Û çend curên tawanan heye yanî bêjin? Belê. Hecî berî ez welamê pisyara te bidem ez rêz û spasiyekî germ arasteyî kanalê Badînan Sad bikem çunkî wekî em dibînîn yê xwe dike evey destpêka damezrandina vê kanalê yê xwe dikete xudan li hemî çîn û taxê civakî û beşdar e di xweşî û nexweşiyê hemî civatî de û li hemî biwara û taybetî di biwarê yasayî de Û wekî em dibînîn bara pitirê mêvanê tu e, ew in mirovêt pispor û mirovêt şareza û akadîmî û xudan birwaname û şareza di hemî biwara de û xasten di biwarê yasayî de. Vca em sipasiyekî germ dubare arasteyî kenalê û hemû kadir û endam û desta kargêrî û te jî dikeyn. Gelek spas birêzî. Derbarey derbarey welamê pisyarê tawan tawan çi ye? Tawan Her çi kesekî rabîtin tawanekî biket ev tawane divêt nesek pê hatbîte dan di yasa sizayên Iraqî de çunkî dibêjtin la uquba illa bi nes. Muşerri muşerri mirovekî têgehiştiye û pêşbîn e. Hemî tiştê di yasayê de yê ron kirî bo xelkî bi pêy yasayê madeyê bo danayîn û hemî cerîme jî uqûbekê bo danayîn. Û çi cerîme jî nîne bê uqûbe. Heker uqûbe nebît û nesê yasayî nebît çi kes musaela wî nahête kirin derbarê wî tiştî heker nes pê nebit. Çunkî ew nabite nabite tawan. Li vê rê jî de dîma piştî hingî têtin bêjîn ka Teselsul em vê rabên ka tawan çi ne û çi cor in û çawa tête tehdîdkirin. Belê. Li destpêkê heke dîv corî bît me du corê tawana hêt heyîn. Me hêt heyîn tawanê siyasî û tawanê asayî. Tawanê siyasî ew in ew ê tête kirin ser barê siyasiyê komela û ser taka. Yani ser meseleka siyasî tê Ser meseleka siyasî bije sewa an çi komelek bîtin û çi şexsek bi tinê bît be ser buwarê siyasî ev tawane dihête kirin. Wekî dî her tawanekî dî bête kirin ew tawanê asayî ne. Di vê re de em da ser wê jî rawestîn êk êke şirove keyin. Tawanê yasayî ferqet gel tawanê tawanê siyasî bibûre ferqekî heyt gel tawanê îtiyadî ew ê asayî. Çunkî tometbar li hendek hiqûq û mezaya nahête mehrûmkirin wekî meselen bo nahête hejmartin ku ev e sabîqeka qedaî ye an heke carekî dê zivirî ve an hendek hiqûq hên hendek. Tedabîr îhtîrazîye em dibêjîn bi luxeta erebî û biborin yanî hende cara destewajêt kurdî nahên çunkî heta nûke karê me mehkemê de hemî bi erebî ye. Vica heker hendek destewajêt erebî bêjin me biborin. Çunkî hemî hazir nîn dev min destewajêt kurdî. Belê ev ne guneha we ji ke. Ne guneha me jî çunkî tewafiq ser ser zimanekî standard nehatiye kirin û heta nûke jî karê me her bi erebî ye. Her bi erebî ye. Û hindek tawanê heyîn heker xwe navê siyasî jî bête kirin nahêne nahêne hejmartin tawanê siyasî wekî meselen kuştina bi emdî qetl el emd an heke tawanek bête kirin bo nefisnizmiyê hindek bo nefisnizmiyê diçin tawana kin an heker teeda bête kirin li ser jiyan û ewêdiyê serokkomarî an dawêt îrhabê bin an Ev ev tawana muteliqê bîti bi emn el wetenî meselen siyaseta dewleta bilind eva nayêne îtîbarkirin tawanêt siyasî. Belam wekî dî ew tawanêt asayî hemî tawan ew ê muşerriî wekî me gotî destpêkê muşerriî nas ser kiribîtin eve tawan in. Û li vê re tawan têne diyarkirin dîv zexameta tawanê. Me sê dibine sê beş tawanêt Asayî. Me yê hey muxalefat û me yê hey cineh û me yê hey cinayat. Muxalefat yanî serpêçî. Û çawa dê zanîn filan ev filan daweye cinayat an cinhe an muxalefe ye. Dihête tehdîdkirin bi new'ê ew uquba dihête dan bo wî ew sizayê dihête dan bo bo wî bo wî tawanî. Mesela. Başa boçî ne li ser new'ê karî ew kara ew tawanê encam dayî? Yani boçî ser new'ê uqubeyê dê. Axir vije ew karê encam dayî dihête destnîşankirin. Destnîşankirin bi wê uqubê bes bo tesmiyekirina bo destnîşankirina wî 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 uqub wî ewê dî wî tawanê. Ke eve bizanîn ke eve muxalefe ye an cinhe an cinayat e. Çunkî diyar e muxalefe serpêçî diyar e. Meselen tu ciyekî muxalefe muxalefekî mirûrî dêkeyî dê heye xeramekirin eve eve dê bite xerame. Û dihête tehdîdkirin ke xerame madem xerame ye dê bîte bêjîn muxalefe. Di vê re de muxalefe dihête te wekî me gotî dihête tehdîdkirin bi new'ê uqûbê. Uqûba muxalefê destpêkê dê ev dê zanîn ev tawana muxalefe ye ku uqûba wê xerame ye an hebs e ji 24 saete heta sê heyve. Ev e dibêjine van sinfêt tawana dibêjinê serpêçî. Serpêçî kirine. Belê. Yê duê me dihêt cineh. Cineh yanî em mustelehê kurdî li mehkemê dibêjînê dadgeha ketin ketin yanî. Uquba wê tête tehdîdkirin ji sê heyva heta pênc sala. Yanî her çi tawanek uquba wê sê heyva û pitir heta pênc sala ev e dibêjinê cineh. Dibêje an uqube ye hebs e an jî xerame jî digel daye. Bes tehdîdkirina Corê tawanê îlla bi hepsê tête kirin ne bi xeramê. Yanî heke xwe xerama gelek jî bît îlla bi hepsê tehdîda wê tête kirin. Me yê hey beşê sêyê cinayet. Cinayet ew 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 tawan in ew ê ji pênc sal uquba wê ji pênc saliyê digehîtin heta pênc saliyê û berev silal heta îdamê. Ev e tête niyasînê bi cinayet yanî Dibêjinê dadgeha tawan e. Baş e. Em ê ser xiramê. Bes tenê ev serpêçiyên hate çûyê bite xirame yanî bêjin ê tawanên serpêçiyê û tê de xirame kirin yan çi dî çi çi corekî dî karî yan misal tawanekê em bikin dî bite yankî bêjin ya serpêçî ya xiramî. Nexêr eva selahiyatê mehkemê ne. Muşerriî selahiyatekî gelek mezinê daye dadwerî qazî bêjîn ku ew teserrufê di vê tiştî da biket. Meselen tawanê hey uquba wê hebs e û xerame ye. Dêra hey'a mehkemê an dadwer dê seh kete rabirdûyê min mirovî meselen ke ev mirove wekî dibêjinê sewabiq yanî rabirdû heye an ne di warê warê tawanê de an meselen hende gelek tişta bi îtîbar tête welgirtin wekî meselen ev kese ew bîtin ew ê aîla xwe xudan ket an emrê wî cihêl bîtin an gelek pîremêr bîtin evane meselen selahiyetê hakimînê nidêşêt bedelî uquba hepsê xeramê Ev ew kesek ku ew ê ketin kirî. Belê. Bi şên bikin wek xerame bû lê bikin hefs dikin. Bes ew kesek ku wekî bişin xerame şimolî wî dikit yanî ew çi cûrek. Kar yanî tawanek kiriye. Mebesta min corên tawanê destnîşan kir. Yanî Corên tawanêt besît yanî. Mesela bo nimûne çi? Tawanêt besît wekî meselen muxalefatêt mirorî. E ji bilî mirorî. Wekî meselen bêjîne te nedana meselen pisolê av û kehrebê meselen bêjîn xerame bête ser ew an meselen her çi her çi karekî Yani mesela ki deynekî ne dayekî şikayet ez wî kiriye ev ew ne ew mesela deynî ew mesela deynî ew îxtîsasekî diye mehkemekî diye bêjinê mehkemêt medenî medenî mehkemêt medenî mesailê para û deyne bes mesela mesela îhtiyalê û tezwîrê û va tişta dê bîte barê cînaî me daweyê teyn medenî me daweyê teyn cînaî Cezayî. Yani xeramakirina wekî bijîn serpêçî hat û çûyî çûye ya cînayî ne çûye medenî. Ew ew dê bite cezayî. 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 Dawiyê cezayî cuda ne ji dawiyê medenî. Dawiyê cezayî hepsê tê de. Secnê tê de. Bes dawiyê medenî girtin tê de hebs tê de nîne girtin tê de nîne nexêr. Baş e. Îlzam kirine bes bi wî pareyî bide te ve an hecizkirina malê wî ye an bes ke hebs tê de nîne. Em bêne ser curê duê cenehe çi Belê dibêjinê? cenhe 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 û ketin yanî wekî Ceneh ketin yanî A belê. ketin. Ê ew çi tawanek e? Ew Kîj tawan e yanî? gelek gelek tawana bi xwe vedigirîtin meselen ji tezwîrê ji ji tezwîrê bigire ji seb û qezf yanî xeber gotin û ewê dî ji îhtiyalê bigire meselen heker tu sekekî bidê yekî bê resîd an qutane an qutanekî xefîf e an Gelek yanî gelek biwar in yanî nayêne hisêbkirin û di yasa yasa usul muhakema cezaiye de gelek gelek madeyê diyar kirîn ku ku divên îlle bi şekwa bêne bêne destnîşan bêne rakirin. Bes wekî me gotiye te dawê cinhê Ew in ew ê di uqûba wan ji sê heyva digehî te heta pênc sal e. Her çi tawanek nav qanûnê uqûba te de hebîtin, uqûba wê ji sê heyva heta pênc sal e bît bêjnê cineh. Ev e cineh ye. Yanî no gehete pênc sala pitir. Pênc Ê sala, heta pênc sala. Sê heyva heta pênc Pênc sala. sala. Baş e em bêne ser ya corê çi yê ku Cinayet. Cinayet. Belê. Ew çi tawanek cinayet e? Ew tawanê mezin in. Tawanê mezin in wekî kuştinê, wekî qutaneka mezin ku tu nisbeka ecizê bo çêkey, zererekî mezin bigehîne wî mirovî, an birîndar bikey, an tezwîrê, an îrhab, an gelek corê tawana me yê tayîn ew ê teedatê te kirin ser emnil wetenî meselen emnê emnê welatî Tezwîrkirina umley eve hemî dibine warê cinayetê de. Baş e, dizî dikevte kîşkî de? Dizî, dizî, dizî dikevîte her duka de. Me sê çar madet qanûniyet heyn, hendek dikevine cinhê û hendek dikevine cinayetê. Ew diziya bi şev bête kirin. Yasakê bo hew ya bi rojî û yasakê bo bi şevê cuda ye û bi rojê cuda ye. Û meselen heker ji du kesa û pê helbin eve dê bite cînayat eve dibêjinê eve zarf muşeded. Heker bi şevê bête kirin û şexsekî sîlahê zahir vê bîtin ya sîlahek vê bîtin bişte malekî ve diziyê biketin an ji du kesa an ji êkî pitir bin du sê kes bin Eve dê bite cînayet bes diziya rojê hendek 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 ewê diya da dê bite cinhe jî. Bel, baş e. Em bên vica yasayî çawa siza destnîşan kirine, li gor temenî destnîşan kiriye, yasa bo hate deynatan yan jî temene li ber çav negirtiye. Ji ber ku em wekî zanin li gor yasayê 111 sala 1969 yas Madeyek bû temenê wî kesî jî hatiye destnîşankirin. Çawa hate destnîşankirin em hez dikim tu me behs bikî. Yasa 111 sala 1969 taybetmend e bi mirovê di emrê wa ji hejdê û pitir. Bo sinê la bo biçîka me yasayekî xasê hê dibêjin qanûn el ehdaf. Yasa sinê la. Hindek birgê û madê taybetê tê de ku Mehkema dadgahiya biçîkî ew ê emrê wî ji 18 salî kêmtir tête kirin. Ne wesat quris nînin wekî madê wekî wekî sizayê hatîne danan li qanûna 111 sala 69. Wekî meselen heker uqûba new'êt uqûba ferq in. Bara pitirê muxalefata da meselen heker cezayî bîtin û emrê wî 18 sal bî dihête xerame kirin ke bike para. Belam yasa ehdatha biçîk meselen teahudekî dê teslîmî welî emrê wî kin û teahudekî jê welgirin ku eve teqwîma wî biketin û exlaqê wî baş biketin û baştir perwerdeya wî bikin. Yani heger 18 salî kêmtir bî, biçîktir bî, dê wî demî bes teahudekî ji ew qanûn ew qanûn welî emrî me me qanûnê da heye dibêjit el xas yuqeyyid el am. El xas yuqeyyid el am. Tawan yani yasa taybet yasa giştî ratwestînît. Vêca yasa qanûn ehdath yasayekî taybet e bi çîka ve. Ew vê qanûnê qanûna 111 sala 69 ratwestînît. Şol pê nahête kirin. Şol her çi kesekî ji hejdê kêmtir bîtin dê dî fiyasa sinêla her sukewt gel hête kirin û ew yanî uqubatê tû bi sanahîtirin qanûna uqubatê. Belê. Kak Gîran ez ê peywendiyekî wergerim bizanim ewan çi pirsiyarek bû canabê te heye paşê em dê dîsayê ser wekî bijin wê qanûnê û em ê berdewamiyê dinê. Kak Geylan li gel me fermû efû bibûre Kak Aştî li gel me fermû. Belê dem baş. Dem baş ser çava. Xêr be mamosta. Gelek spas. Belê me pisyarek cenabê mamostayê hebû. Fermo. Eger temenê zarokî ji çendê kêmtir bînin meselen bo nimûne bijîn tawaneka diziyê ji ew ne nav cane jî kiribî ji tawaneka kuştinê encam de zarok temen. Belê. Kak Aştî? Kak Aştî? Alo. Fermo. Dijim gelek caran mirov sîka dûkê bîn mesela tawanbar dê bîke mayne siyarkirin û dê kelamçekirin û ber çavê vê alemê nîveka sîka dûkê rabin. Ma efe ne mafê tawanbariyê tê te xwarin. Rastî tiştekê gelekê canî ne. Wekî dewletê dinyayê xirekê bila sara bîn refe camgîrê ew dî Wellahî dê bila wê bînî jinka zalama gelek mezin sera xwe çû sarî hatiye girtin. Dê li bûdya pîkemê siyar ken sîka dûkê re dîn û ben nav vê alemê de Rastî tiştekî hindê canî ye û sebaret tawanan jî vêga vê hema meselen qanûn lê dizanin ev e dizî ket ev e kuştinê ket ev e îxtîsabê ket ev e evdî ket lazim e malê vêga vê hikmet miracea xwe biket ka were ev e nisba diziyê çend e ev sal e kêm bûye zêde bûye sebebê vê diziyê çi ne vêga vê dixtor e bît bene dest ev e ka boçî were tu boç diziyê dikey halê te yê zeîf e hindek te def eden An ke enew miroveke aqilê te kêm ama ke wekî vê gavê muxalifek rast dê berne ber mehkemê û dê hikim ken û dê ew diken û sebeb ez xwe dibêjim şîna alem bête zîndankirin û hikimkirin baştir e bête perwerdekirin û tehlîmdan û bisyara meîşetî wî bête kirin ku heve sebebê divê çi çi ne wekî dinyayê xireke salane dewlet dinyayê xireke tête kirin ku çend dizî hatiye kirin çend qetil hatiye kirin sebeb çi ye sebeb meselen bêjin maded mixadarat dinyê alem qetilê diken sebeb meşrûb e sebeb Miflisiya alemê ye. Belê. Sebeb ev tişte ne û belê û xêra Zor me spas. mamosta dikin û dersê te xweş bin. Dest xweş Spas, kak spas, spas Aştî bo te zor jî. spas bo te jî. Kak Eymen fermû. Bira çawan in baş in? Serçava zor spas kak Eymen. Xêratina mêvanê we dikin. Her sax bî. Spas. Û spas bo bernameye jî bernameyekî pêşkeftî ye. Her sax bî zor spas. Û me pisyara ji Seydayê hebû. Belê fermo. Bo şerî yanî şerekê medenî ku bi hema lê dikevin ku nê çi siza bo heye. Belê. Yê ku hindê belgînek ne debanca û kêr ku ev nav dane bin ku şerê basît bin. Besî ku didin ber boksan. Belê. Belê. Zor spas kak Eymen dest xweş bû te jî. Belê mamosta her hem bêne ser babetê temenî me got cudahiyek heye bû sinê re destnîşan kiriye eqoba wî bû mezna jî. Baş em her behsa yê biçîka kim paşê em ê çin ser yê mezna te ku kak Aştî jî behsa handê kir eger ek Yê bi çî bi tu tawanekî encam bide mesela tawanekî kuşt kuştinê bû nimûne bêjin ku me gulî bî gele cara temenê wî xwar 18 saliye belê wê tawanê encam dide yan jî dizî ku hinde cara zarok. Diziyê dikitin. Eve çawa çi sizayek bû tê destnîşan kirin? Sizayê sizayê wan dibîte wekî bêjin cinayet. Cinayet Heta bi çi jî bi cinayeta ehdatha me hey her her nefsî nefsî siyaqa wextê me gotî ew sê siyaqa ne. Bes çi ye qanûna wê û sizayê wê cuda ye digel sizayê Yasa jimare 111. Ew xefîftir e. Meselen heker cinayet uqubetê wî îdam bît ke qetlî ev biçîke qetlekî kirî uquba wî îdam bîtin. Ew nahête îdam kirin çunkî biçîke biçîke emrê wî wekî dibêjin nazar el îtîbar tê tewelgirtin an mehkemê selahiyatê teyn evî biçîkî heciz ketin ew nabêjinê hebis. Wekî dî bilminasebe nabêjine biçîkî tawanbar dibêjinê caneh wextê wextê tête hukimkirin nabêjin tawanbar filan kes dibêjinê el caneh caneh filan kes caneh yanî mustelehekî besîttir e siviktir e da tesîrê manewiyatê di wî biçîkî neketin. Wekî dî me gotî jî heta yanî û girtin jî bû nîne û dibine cihekî taybet bû. Belê girt cihê wan Cuda ye gel yê mezin e. Cihê wan cuda ye gel mezin e. Ez ger xelet nebim gelek tiştê bi wan hatîne tewfîrkirin di vê islahiya biçîka de. Û mehkemê heqê heyî meselen wextê uqûbeka wekî biraderî amaje pê kirî û pirsyar kirî heker tawanekî biket heker gehîte hedê kuştinê ew mehkemê selahiyatê teyn evî biçîkê heciz ket. Heciz ket mudê şeş heyva, mudê salekî, mudê sê sala wê ewê diyê eve ev heciz kirine beramber qanûna uqubata dê bite dê bite sicin. Bes yê wî heciz kirine li mewayê an jî li misteşfekî eker nesax bît an jî çaksaziya sinêla dihête heciz kirin dîf wê uqubê bes her wekî Yê mezina nîne, taban uquba wê xefîftir e. Wî demî dê uqub enê bijin maweyê wê ête destnîşan kirin mesela bû çend heyva li çend sazî mînin. Belê, belê. Zor baş e. Kak Ezîz gerim zanim Kak Ezîz çi pisyarek heye Kak Ezîz fermo. Belê çawan e? Ser çava zor spas. Ez dest xweşî li we bernameya dikim zor spas bo bernameya. Gelek spas bo te jî. Xêratina mamostayê jî dikim. Her sax bî. Li me pisyarek ji mamostayê heye. Belê kerem ke. Lê vê gavê heke meselen meblexekê para dikevî te destêkî. Belê. Lê heko bi zehmet mirov jê çêke lê dema tu çî dadgehê tu şikayetekê lê dikey. Belê. Boçî boçî dê bêje temam min pê çê bit ez hindê bidem. Belê. Boçî bo çi dadwer vê qirarê didetin. Ez destxweşiyê li we dikim û zor spas. Gelek spas bo te jî. Em ê paşê ên bersiva bînyaret xwe din êk êk bes em dê me dê babetî temam bikîn. Baş e me gotî heta xwar 18 saliyê wekê dî serederî digel li wî kesî tête kirin heke çi kuştin kiribe çi dizî kiribe her tawanek kiribiten ya wî dê çaksaziyê mawê xwe derbas kirin. Baş e em dê ên ser 18 saliyê re yanî bijin sibe ketêt 18 saliyê de. Îtir bû wî wekî mezin hesab e. Bi cel vê re. Çikî Asad bêjitin dê wî demî berçav girtin yanî ew demê ku tawan kirî wî demî çend bî temenê. Emrê wî çend bî. Emrê wî. Yasa tawan xwe heker meselen emrê wî berî 18 salî ev tawane kiriye. Xilalî wextê dawa bi rêveçî tu hate girtin û 18 salî jî kemil kir. Emrê wî pitir lê hat borî ji 18 jî her teamula hedetî digel tête kirin. Demê ku tawan kirî. Demê ku tawan kirî. Çunkî ibret wî wextê tawanê. İbret bi wextê tawanê ye. Ne kengî dihête dadgah kirin. Kengî dê biryar dit yanî dadgeh. Kengî dê biryar ser dadgah wî an dadgah tête kirin. Baş e. Vîca ew ê mezin çawa tê teamul gelê te kir. Bo nimûne yekê diziyê kirî. Belê. Diziyeka proş kirî. Belê. Ku Dizek kedî mala me ez behendî wed bijim. Belê, belê. Ev rûşî. Ha, bice ew ew lazime ser vî halî ew lazime em et'aba ji te welgirîn wekî muhamiyek bo te da. Nê min efî kir. Min me çi negotî me efî kir çunkî negeş bî çi bibit. Belê. Wekî bijin cîrana girtibî çi çi ne negeş bî çi bibit. Ez niza bija li gor yasayî çawî bes gotîn we çi ser heye me got me çi ser niye çikî çi tiştê me neçûye. Ez bor kim hate berdan hate nehat berdan. Xwedê bice ew dibîn kes. Ew cûre çawan in? Tu zanî çawa ye wextê tawanek her çi kesekî tawanekî encam bidetin. Belê. Ev xwe me du corê teyn. Hendek tawanê teyn nahêne îcraat nahêne welgirtin îlla bi erîza îlla erîza dawê nebîn an bi şekwayê nebîn. Şekwa jî çi ye? An tehrîrî an şefehî dev hakimî qazî dadwerî an mudeî amî evane E'za el-Zebt el-Qezaî wekî zibatê şurtê, muxtarê mehelê û vana tête kirin û lazim e tu wê mehzerê bête nivîsandin ku ev kabraya şikayetê diket hengîneke şikayet derheqî wa da tête kirin. Me'ela sebîl mîthal xiyanet zewcî ye meselen dawa qezf û seb yanî xeber gotin û îhane kirinê dawa ihtiyalê dawa tezwîrê eva yanî gelek daweyê teyn. Li madde sê li usul muhakemat hatine diyar kirin bêjtin la turfau illa bi şekwa illa li şikayet hebî. Lê belê hende tawanê diyê tên ceraim el meşhude an wekî me gotî te behsî diziyê kir. Kabrayek wextê diziyek dihête kirin. Dizî jî her meşmûle dîf madde sê qanûna usul muhakemata illa bi şekwa. Fediyara tu wextî de te şekwa te şikayet li wî kabrayî nekiriye ji ber hendê nehatiye girtin an hatiye berdan. Çunkî ev evan newê dawa jî lazim e tu tu xîlalî sê heyva da an jî xîlalî sê heyva da wextê te zanî cerîme kiriye an jî heker udrekî qehrî hebitin tu neşey şikayetê bikê ew udr çû lazim e tu fewren xîlalî sê heyva da şikayetê bikê eker na Dawa bi rê ve naçît û heker te sê heyva zêtir jî dawa xwe hêla bê mutabe'e kirin an gazî te kir tu neçûyî hengî nêke hakim dê qerarê de dawê xeliq ketin. Heker tu dawa xwe pêlî. Fe ema bi wextê tu şikayet tête kirin dê mutabe'e dîf tawanbarî hête kirin û dê biryar li dadgehê derkeftîn ku gazîkirina vî girtina vî mirovî vî tawanbarî Wî tawanbarî jî heqê heyî muamelekî ciwan gel bête kirin. Divêt xîlalî 24 saeta de gotinê twî, îfadê twî bête dadwerê vekolînî bibînîtin û biryarê ser bidet û dadwerî heqê heta her carekî 15 roja muddê girtina tewqîf girtina wî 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 şexsî dirêj kete ve. Bû heye heta teqrîben heta şeş heyva. Piştî şeş heyva lazim e îznê ji mehkema cînayatê wergirîtin. Mehkema ser wî de ku heker pêtivî bîtin bi warê tehqîqê dirêj kene ve lazim ruxsetê ji mehkema ser xwe de wergirît. Fî kul el ehwal jî nabîtin muddê tewqîfê ew uqubatê te kirin ji rub'ê wê uqubê zêtir bîtin. Belê. Eger bijîn ew kesê hatî meblexek pare yan jî zêre dizîn û şev encam da û du sê kes li gel in wek te gotî ku ev e corekî dî ye yê bijîn tawanê. Wî demî dê bite çi cînayat yanî mesela uquba wê çi ye siza wê çi ye? Belê vêca li vê re jî teşdîdê hey meselen wekî me gotî wextê ev mirove hate girtin heker îtîraf kir heqê hey muhamêkî bi xwe bigirît û heker îtîraf kir û heqê hey wekî me gotî muhamî bi xwe bigirît ê ku wekî dî muameleka ciwan gel bête kirin tezîb û tişt nebîtin muameleka însanî gel bête kirin wekî dî wextê îtîraf kir ev e wekî dibêjin el îtîraf seyid el edille ye yanî ji hemî ji hemî pê dan pêdanana muhimtir e çunkî ew bi xwe dibêjin min filan tiştê kirî bes bi şertekî ew îtîraf Bin zixtê nebit? Bin zixtê nebit êk wekî dijî ew îtîraf tiştekî dî nehêt wî îtîrafê derewîn derbêxît. Ela sebîl mîthal bo nimûne meselen dê tiştekî bêjîtin min îtîrafa kirî ez ê çi min filan malê dizî filan kes û filan tişt filan erdî bû û min filan kesê qutayê û min ê êşandî ew xwe wenîne ewî kesî we nekiriye. Çê dibît hema ne ew mal jî bît an dê bene teşxîsê Dê derkevit ew erdê ew çûye ew mal nîne an tiştekî dî ye yanî ev e bin zextê û îkrahê an jî ewî viya xwe bikete tashiye bo tiştekî dî ela kulên îtîrafa wisa mehkeme pê naket îlla îtîrafekî serîh bît ji şexsekî kamil we'yê xwe bîtin û bizanît Kotayiya vê ewê diyê çi ye, vê îtîrafê çi ye yanî ewê diya wê bizanît, uquba wê bizanît. Ku bizanît ji nîveka dilê xwe ew îtîrafe kiribît û ew îtîrafe wekî waqiî bîtin. Bo eger girtin mutelebis yanî bî dest de wê tawanê Ew mutelebis ew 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 bêjnê cerîme el meşhûde. El cerîme el meşhûde طبعا سزاوê çend sala çawan e? Tu zanî sizawê ne şert e me wekî me gotî tête tehdîdkirin mudde her her sê her sê new'a Mesela cerîme el meşhûde şirtî mirûrek dê sayiq teksêkî girîtin muxalefekî kirî ew jî cerîme el meşhûde yê dê girît û uqûbe ket. Û li cinhê jî her wisa cerîme li meşhûdê kabrayek dê êkî dê qutît an dê hîlê li êkî ketin fewran micele. Û cinayet jî her wisa. Baş. Kak Cemal gel me Şêxan fermû Kak Cemal bizanim cenabê te çi pisyarek heye? Dema baş. Dem baş serçava. Piştgirî em xêrhatina mêvanê te jî dikin. Spas ya Doktor Gelek spas. Erê de zan pirsyarek hebû. Belê, fermû. Berî çendekê ez erîşek nav malê de bo me çêbû. Em çûna mehkemê. Li wê derê yanî dadwer wekî yanî hesab nekir yanî wekî ku me çi tawanbar jî nekiribû bes mişkîle erîşe nav me de çêbû. Ez derbasî ber dadwerî bûm hema hêj me pirsa xwe nekirî li me heytand û wekî êkî yanî hema yanî çû ew bo me nekir. Yanî ev mesele yanî ez dibêjim tiştekî ne baş bû. Yanî hêj dema pirsyar nekirî an hêj te mesele çi ye an êve çi ye li me heytan hema rast gote me got dengê polîsa kir got were vî me. Belê yanî te niha gazinde li ser reftara dadwera heye? Belê. Belê baş. Gehişt. Zor spas kak Cemal dest xweş. Peywendiyek dî kak Pêlîn. Belê fermo kak Keçik e. Belê Pêlîn xan. Alo. Fermo. Alo. Kerem ke. Êvara te baş bît. Êvarî baş ser çava. Ê bi xêra tu namê vanê te dikem dest xweşiyê bi te dikem bi rastî babetekê cihê xwe de ye. Her sax bit. Belê. Ê bi rastî sebaret babetê we nişînî ber xwe dan televîzyoneke te şiya bi xişka xwe ronkirinek de bo babetiyeke zehmet nebo. Babetê me li ser yasaya, yasayên ser uqubat bêjin. Ew ê cerîmê dikit, ew ê tawanekê dikit, çi sizayek bû destnîşan kirine û hez li corê temenî û corê tawanê. Bi xwedê corê tawanê ya ji min vemanê her tawanekê sizayekê cuda cuda ye het yasayê de jî. Bes rastî bû ya tawana hindê yanî dema dibînî gelek cara Sayeq yan jî ev şirtî mirorên seşir a têne danan. Gelek car dîdîn yanî tawana ku berwîn şofêr yan wî ewî dî yanî bîtin ev tawana ne gelek yanî dîfî şofêr bît an dîfî xeletiya wî kirî. Ez hez dikim yanî ev tawanê sayet mezin nedene ber hindek kes û yanî hindek tawanê biçîk in lê hindek tawana dane ber yanî hindek ceza dane ber gelek şûyê tawanê mezintir. Ez hez dikim yanî ev tişte bête kêmkirin û xwe meselen eger kesekî Temenekî biçîk de bîtin, mesela wekî diziyek yan tiştekî wisa be biketin kanê tawana wî kesî dê çi bîtin, dê wekî tawana yê mezin bîtin yan dê tawaneke dî dijî wê te kirin û destxweşiyê bi te dikem û gelek spas kakê min. Gelek spas bo te jî Pêlîn Xan. Bi rastî pirsyara te ya êkê em hem dê bersiv bidin. Bes pirsyara te ya duê berî tu peywendî me vekî ez bawer kim me bersiva hindê da ku Kesê biçîk yanî bijin xwar temenê 18 salî cuda ye û bi şêwekî dî re serederî gel tê kirin û yasayê ehdasa bon hatiye destnîşan kirin mane li gor qanûnê ehdasa. Belê temam. Bi wan e. Û yê mezin cuda ye ji yê biçîka. Helbet jî yê biçîka biçîk nayête girtin mamostayê niha behs kir. Belku li cihekê wekî bijin çeksaziya sinêran li wêrê dê cihê vehewandina wî bid bo maweyê ku dadgeh destnîşan dikitin û evê dî jî li gor ew tawana encam dayî siza dê bo te destnîşan kirin ka çend sal e. Çi xerame ye çi Çi xerame ye û çi? Teslîmkirina teslîmkirina biçîkî ye bo welî emrê wî çi hecizkirina biçîkî ye li çaksaziya sinê li. Baş e. Me em hez kin banin jî gelek care meselen dê hindek bêjin filan kes hatiye hikûmkirin bi 15 sala û ev cerîme nekiriye. Meselen dibêje li ser wî tesbît nebê ku wî kiriye ew cerîme û hate hikûmdan. Wextê tête hikûmdan çawa tête hikûmdan? Em meselen li dîv çi tiştekê gihete biryara exîrê an dimahîkê û hakim bêje yani meselen sizayê wî hinde sal e. Belê. Ev xwe wextê dadgehê tête kirin, mehkeme îtîmadê ser çi diketin? Ser Van belge û ewîdiyat ketin ke nav dawê de heye ke qazî tehqîq wacîbê wî ew e ku kirina belga ye û edîlla ye. Qazî tehqîq wextê edîlle xilas bûn heker dît heker dît mutehemî ev şole kiriye bilfiil tawanbar e û delîl hene bi pey madde 132 yê usûl muhakemata Dê îhale ket bo mehkema muxtes an cinhe an sinêla ye an jî cinayet e. Û heker dît edille kafî nînin. Hakimê û heta cerîme ji girbet edille edille kafî nînin. Edille meselen çi ye? Şahid nîne, îtiraf nîne, eve nîne xelkê mehkeme qazî dê bînîtin ku ev mirove bi bê tawane an ev tawane encam nedaye an jî belge nînin yanî heker belge nebitin dê çawa hête hukm kirin gelek zehmet e yanî mehkeme qanûn wekî dibêjin qanûn kore ye seh nakete derve û hakim jî me nesêt qanûniyet heyn nabît hakim bi pêy hewayê nefsa xwe biryara derbêxit û edîle an mehkeme edîle derbêxît. Mehkeme dîv dîv belgename û dîv şahida û dîv teqarîrê tibî û teqarîrê lîcanê muxtas dîjîtin. Bêje eger eve nebin hêşta li dadgeha vekolînê dadwerê vekolînê heqê hey evî tawanbarî berdet an kefalet berdet heta roja mehkemê an dawê xeliq ket nihaiyen an jî dawe xeliq ket muweqeten heker musteqbelen heta piştî du sala çi belgê dî derkeftin ku ev tawanbare wekiriye di carekî dî hête vegirtin. Bes wextê hate îhale kirin hinartin bo dadgehê peywendîdar wekî meselen cunhê an cinayatê li wêrê ev belge careka dî dihêne ve munaqeşekirin. Wekî me gotî dadgeha tehqîqê cem'il edîlle ye wacibê wî nîne munaqeşa delîla bike. Til mehkema muxtas munaqeşa delîla tête kirin. Di gazî kene şahida an heker teblîx bûbûn hazir nebûn dê îfadê twa hête xandin heqê her kesekî ye nav mehkemeyê de ji tawanbarî ji wekîlê wî ji dawekarê giştî ji hey'a mehkemê bi xwe pirsiyar cê bête kirin munaqeşa şahidî bête kirin munaqeşa mutehemî bête kirin wextê mehkemê qenaet bo çêbû ku evî tawanbarî ev tawane kiriye meselen şahid hene. Du şahidê teyn, belgê teqarîrê tibbiyê teyn ku ev tawana encam daye, eve bêjin edîle delîl kîfayet in bo hindê ku bête îdane kirin, mehkeme îdana wî diketin. Bel. Bes bi heker elefû min axifina te birî da evî jî kemil kem da zêdetir wazih bibîtin. Bes heker dadgehê dît delîl kîfayet nîn yanî têra hindê naket ku ev xelke Ev ev tawanbare bête bête sizadan û mehkeme jî neşêt dev xwe îstintac biketin yanî hendek tişta bi xuliqînît ku ev tişta di nav dawê de nebûye. Heker meselen heker mutehemî îtîraf nekiribît meselen û şahideke bi tenê jî şahideke bi tenê bes nîne bo îdanekirinê. Divêt du şahid hebin an jî îtirafekî serîh hebitin wekî me gotî berî nûke bê zext û bê îkrah. An jî delîlêt madî hebin ku evê îtirafê an evê qeziyê yanî tezîz biketin ku dewlemend biketin ku ber çavê mehkemê diyar bit ku evî mirovî bilfi'l ev tawane kiriye pey hindê û digel hindê jî da heker wez'ê muttehemî û rabirdûwa wî û ewî diya wî gelek cara mehkeme bi hend welgirîtin. Çunkî heta gele cara uqûbet tête rawestandin, dê hukm bî şeş heyva dibêjinê mea îqafit tenfîz rawestiyana rawestandina sizayê. Dê şeş heyva uqûbe bît, dê sizayê rawestînin û dê meblexekî remzî dê danîte sendûqê mehkemê û wextê derkeft heta sê sala lazim e çi cerîma neket sê heyva ser hukm bîtin. Heker na, wextê heker di xîlalî van sê sala de sê cerîmekî dî kir, zêtirî sê heyva û zêtir hukm bû, meselen ew şeş heyvê dî jî carekî dî jî dête ser, ser wî giran dibît. Yanî wekî me gotî hedefa, hedefa uqûbê red'kirina xelkî ye. Çêkirina û paşvebirina xelkî ye ku xelk tawana neke. Baş e. Gelek kesê teyê dibînin tawanek kiriye, Maye girtî û mehkeme wî nayete kirin û bo mawekî dirêj jî girtiye sicnê ve ye. Belê. Bo kî ji tawana wisa dimînit û het Ew xwe wekî mawekî dirêj Belê, nî. wekî me gotî heqê her tawanbarekî ye. Wextê tête girtin, muamelekî ciwan gel bête kirin û xîlalî di maweyê 24 demjimêra de îfadê wî, axifnê wî bişne bersingê bersingê qaziyê vekol qaziyê tehqîqê û û nabît mawe li şeş heyva dirêjtir bît fetra tehqîqê heker dirêjtir bû xast hendek ceraîmê heyn dixwazît meselen fetra tehqîqê fetra vekolînê dirêjtir lê bêtin wekî ceraîmêt meselen îrhabê ye wekî ceraîmêt qetlê ye an an tehrîb em tehrîb e an meselen muxederatên an tehrîb athar e. Gelek rih û ewê diyê çinê, gelek muttehem û gelek destê tê de. Divêt yanî vekolîn bête dirêj bîtin. Di wî haletî de dadgeha vekolînê dê bi resmî nivîsarekî arasteyî dadgeha tawana diketin an dadgeha îstînafê ruxsatê dê welgirîtin ku ev mawe bête dirêjkirin bo careka dî. Belê. Ku şêwekî nabît şeş heyva biborîtin. Baş e. Kak Aştî jî behsa han dikir ku mesela gelek cara dibînî tambarekî dikine nav pişta otombêlê de û hemî kesî dibînin û dibin yanî bijin. Helbet em dibînin ku ev e girtin vêca sera çi girtin sera çi negirtin ew babet em mirov niza bes bi çavê xwe dibînin ku wextê digirin û ew şexse jê diyar e. Em zanin jî ku mafên tewabirê heye bijî erk û mafê wî hene. Gelo ev e ne yanî kiş mafê wî ne ku xel nebîn dema ew tê de girtin? Belê. Ev xwe wekî me gotî destpêkê hendek tawanê heyn tawanê berçav têne kirin. Mesela nuke polîsekî an efserekî an Şexsekî dît li nav şari'î de xelkek yekek tawanek kir. Wextê girt ma dê çi lê ket? Divê kete siyarekî de an polîs bigirin û gel xwe bibene dev dadwerî. De an bene merkezê merkezê şurtê. Wekî ez dibînîm û ez zanim heta nûke bo bersiva pisyara wî biraderî min nedîtiye tawanbarek hatibîte bendkirin çaksaziya mezin e. Li pişta pîkemê siyar kiribît. Min ev halete nedîtiye bi rastî ka. Çimkî ewan seyaret xwe yê xasê teyn wekî refan in û qefeskirî ne û polîs li singî siyar bît û tawanbar li piştê datnin. Ey behsa navsîkê dikirin. Navsîkê axir navsîkê nehişt ev ca ev kabraya tawanbara resen dê hête girtin û dê ben bo dê ben bo merkezê bingehê polîse. Ma bingehê wextê bire bingehê polîse an lazime piya bibin. An jî divê bikene di seyarekî de bija ne şert e ev mecmûa polîsa digel de gelek bin bara pitirê jî ez dibêjim mutehem têne dikene di nîvekê de na navêne di pişta seyarê de bes pa heke pişta pişta seyarê jî de ma çi kêmasiyek têda nîne em xwe jî gele care zor erde seyar bîne pişta seyarê em tawanbar jî nebûyne. Em nabî de van tişta bi xwe kêmasî danîn çunkî çûna piya an an girtina şexsekî çunkî ewî esasen tawanekî kirî ev kesê digel de yê ben wî teslîmî yasayê dikin ku da sizayê xwe welgirît bes gel hindî jî de nabît pêş çavêt xelkî tawanbar bête îhanekirin û xebere û qutanê û an van tişta tezîbdanê çênabît bît bi şêweyekî ciwan û teamul digel bête kirin û ev care jî ser axiftina vî biraderî em dawa li bingehêt polîs û bingehêt xwe polîsa û efsera û hemî polîsa û karmendêt asayîşê dikeyn wextê mutehemek tête girtin bila rêz lê bête girtin û îhane nehête kirin û bila bişên bila sîngî siyar kin. Kelemçeke li sîngî siyar kin madem xelk wesa gazin dal me diketin. Ma ferq nîne çi piştê bî sil sîngî bî. Belê. Ji ber ku komalgeh gelek cara yanî zilmên mirovî dikit. Yanî berî bizan sera çê kirine pişta pîkemê de belkî yanî komalgeh hinde cara şini xwe hinde tişta zêde dikit. Ji ber hindê xelkê me jê dibêjim heta hedekê ê mafê wî ye ku yanî yê parastî bi kes wî nebîne. Erê baş e ew tawanbar e, tawanekî kirî. Belê. Û pişta pîkemê dabî. Baş e ew polîsê ew polîsê şev û roj Yê çavê te ziqin parêzgariyê li selametiya xelkî dikin û emn û asayîşa bajêrî diparêzin û yê pişta pîkemê de pa ew boçî gazindê naket boçî dê tawanbar gazindê ket. Manê ew tawanbar jî gel wî polîsî yê pişta seyarê. Ew polîsa çavê me de gelek mezin e ji ber ku em zanin ew dê me tawanbara girtin. Destxweşiyê li wan kim rastî ye erkekê qurs e yani erkê wan jî qurs e destxweşiyê li wan kim û hemîşe se xwe selamet bin. Ev em ev asayîşa em tê de ev berhemê destê polîsa û asayîş û hemî dezgehê emniyet mane. Kak Eymenî jî behsa şerekî kir got eger şerekê medenî yanî bijin du kes lê ketinin ê ku du qutan bê çeq û bê ew dî dest wan de bit yanî sîleh sizayê wê çi ye? Bije du heval lê ketin. Du maddeyê tên çareseriya vê arîşê kirî 412 û 413. 412 yasa derketibû ku ekî zileyekî ji deynt êkî dê te girtin yanî. Vêca ew ê zileyê hemî gava tê te girtin. Ne bes zilekî haşa heker tifekî biketê axfinekî seqet bêj tê tê te girtin. Her evel dîf yasayê Iraqê yan yasayê. Her defs yasayê. Bes li vê re me çi heye? Ew şerê tû behs kirî madde 412. Mualaca wî şerî diket ew ê bi desta û çi zerarê wesa mezin jê çênebîtin, 411 û 12 û 413 dê ji te cînayetî. Ew e yêdî cunhe ne. Ew ê şerê dibiçî ku ew dî dê ji te culhê de. Bes wextê îsabetê de bû, nisba eczê tê de bû, dê ji te cînayetê. Cînayet uquba wî me gotê wekî me behs kirî berî nûke ferq e digel cunhê. Belê. Baş e kak Ezîzî ji behsa ez dibêjim ev jî medenî ye meblaxekî pareyê dikir li dadgehê û şikayetê li êkî kirî pareyê dîtî û ewî jî gotî min hinde pê çêdibit û hakimî jî gotî hinde pê çêdibit neşê Ez zêdetir. xwe gele hez dikim tu Ev derf ev mişkîle gelek heye. tu derfetê bidê min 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 gele ciya me yê behs kirî û Belê. me me dakokiyê li ser kirî ser vê meseleyê pirsyarekî zor zor giring e di jiyana me evro de nisbet Yasa tenfîdê, yasa cêbecêkirinê zor zor lawaz e derheqî mesaîlê di pareyê de. Çunkî ew yasa cêbecêkirinê berî nû ke hatiye danan, teşrî'kirin hêşta yê zemanê berê ye em li ser çîn. Çêdibît bo wî wextî baş bûye bes bo vî wextê nû ke ney baş e. Qanûna tenfîdê dibêjîtin heker muwezzef meselen kabrayek dîşît hîlekî bi hîlekî komeka para çend deftereka dê jê bet piştî hingî dê teeqûbekirin heker dîv îhtiyalê bît dibêjin wekî me gotî cinhe ye dê li sê heyva heta pênc sala dê eqûbeke dike. Birayekî sed defterê dibirîn musteed e dê pênc sala jî çite jor ve de ew bo bimînît. Piştî hingî dihêt ewî çi heq ma heqê medenî ma. Dê ji te beramber dadgehekî medenî dadgeh çi ser xwe naêlî dê heqê wî dîf ew yasa dîf yasayê û dîf ev dawa cezaî ew ê lê hatiye kirin dê heqê vî mirovî welgirî. Li vê re dimînî çi cêbecêkirina biryara dadgehê. Wekî me mustelehekî heye dibêjtin el tenfîz meqberet el qerarat yanî daîra cêbecêkirinê goristana biryarê mehkemê ye. Boçî goristan e? Çunkî bi şiklekî neguncayî tête tenfîzkirin. Heke bi zivrê qanûna tenfîzê meselen meselen deyndar nayete îcbarkirin heker îmkaniyat nebitin. Rast e em nabêjin xelkî bixendiqînin bes divêt ew teswiya tête teqdîmkirin beramber xudanê deynî û deyndarî bi şiklekî baştir bit. Şiklekî zêtir bit. Yanî tenasib hebîtin mabeyna deynî û meblexê qestî ew ê tu ew ê ew ê deyndar didetin. Baş e her hema her li dîf yasayê yasayê çi gotiye hakimê biryarê didetin. Gelek cara ew biryarên ew dîf yasayê û hakim ku biryarê did kêşet meztir ji derveyî dadgehê Tu zanî dirust li vê re dibitin. vê re çi Yanî belê. gelek yasa xedirê li hindek cihatî tên kirinê yanî û ev e ji mêje fi yasa hate deynatin. Tu nabînî ku pêdivî bi guhertinê heye, pêdivî bi te Vija hemarkirinê vija vija heye. min destpêkê min got ev pirsyara gelek muhim e. Ez min Belê. bera televîzyona we de ez bang ez dengê xwe digehîn me Muşerri'ê me, perlemantarêt me, ew cîhetê mesûl berpirs ji teşrî'kirina yasayê. Divêt pêdaçûnewek bo yasa cêbecêkirinê hebît yasa tenfîdê. Çunkî bi rastî ka digel waqi'ê me evro naguncî. Çunkî em ê di nav waqi'î de kar dikeyn li dadgehê û em zanîn muanata xelkî çend e digel gel yasa cêbecêkirinê. Yanî nûka heta nûka êk car êk car deyndar tête girtin ser deynekî dê bêjîtin min nîne ez zêtirî heyvê 20 hezara zêtir nadim. Dê tehwîlî mehkemê ken dişte def hakimî hakimî Bes dîvçûn heye ku wî çi maliyetek heye. Muşerriî muşerriî mecalê daye hakimî êk cara deyndarî hebs ket bo mawê çar heyva. Piştî wan çar heyva çi carê dî heq nîne bête girtin sera vî deynî û çêdibî jî ew meblexê deynî gelek mezin bît. Vêca li vê re xelkê me yanî ew kesê şareza di warê hîla de evî tiştî bi xwe îstiqlal dikin ew nuqte ew bijîn ew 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 xala lawaziyê di qanûna tenfîdê de bi xwe îstiqlal dikin serpêçiya dikin û hîla li xelkî dikin. Bêje em dîsa re dubare carekî dî dengê xwe bi navê me û bi navê televîzyona we û bi navê hemî parêzerê Duhokê dengê xwe digehîne muşerri'ê me û perlemanê me yê Kurdistanê carekî dî ev yasa cêbecêkirinê bête ve hemwarkirin bi şeklekî wisa ku ku munasib bît gel wez'ê nuke. Baş e. Kak Cemalî jî behsa dikir ku me arîşeyek hebî û em çûne dadgehê bilê dadwerî bi şêwekî kî bijin nexweş digel me reftar kir. Min carê dî ji gulê bêye ku hakimek gelek wan kesat heytand ev diviya. Dengê xwe bilind bikin, xidanê qeziyê bîn, diviyan rastiyê bo hakimî bêjin hakimî rê nede wana. Ev e çend yanî mafê wî kesî an mafê hakimî we biketin vî karî bike an dadwer meselen vê reftarê gel vê xizanê biketin. Her kesek te'da lê bête kirin sewa ji qîbelê dadwerî bît, efser bît, her çi kesekî bête îhane kirin xwe di nav mehkemê jî da bît heqê hey dawayekî cezaî ser wî kesî veket. Çunkî bo hakimî nîne axivnê seqet û ney layiq bêjte bêjte her çi kesekî. Çunkî wekî me gotê mafê tawanbarî parastiye û tawanbar jî ne hemî tawanbar e çunkî wekî mebdeê qanûnî me heyî bêjte el mutehem berî heta tethbut îdanetuhu. Her tawanbarekî yê bêgunah e Heta tête îdanekirin, tête mehkemekirin û qerar îktisab bî derece qet'î yanî pila kotayê wergirî. Yani Hengî heta bijnî tawanbar. Her kesî hatî girtin nabit em bijnî tawanbar e. Heta tawan illa illa tawanawî ser îsbat bibîtin û îsbat jî mehkeme ye. Bijel vê re welam bo wî biraderî ew bi xwe di yasa dadweriyê de dibêjîtin yanî nabît qazî hukmî biket heker xwe li mala xwe êciz bît. Xwe êciz bîn mala xwe nabît wê rojê dadweriyê biketin. Vêca em hîvîdarên dadwerê me jî bi rastî ke mamostaya zor berêzin û têgehiştîne û ji me zanatirin em em qutabiyet wayne. Çêdibît ev wez'a kabira teserrufekî xelet kirbît an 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 axifnekî neweyî gotbît hakim gihij bîte red fi'lekî an lê heytan bîtin. Wekî dî jî bila em baş bizanîn hakimî wîlayeta hey ser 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 miletî xirekî. Dê şêt gelek tişta li mirovî biket hakim bê qerarê wî bêje. Divêt em sîngê me jî berfire bêt wextê em çîne beramber dadwerekî. Çunkî ne bes dadwer ne muşkileke bi tenê dê ji te ber sîngê wî çêdibî. Dadwerê vekolînê rojê rojê heker çi nebe 200 300 400 dawa dibînî. Belê. Enwa û eşkalê tawanbara diçine ber sîngê wî. Bica divêt ew jî sîngê wî berfire bit, bil muqabil tawanbar jî hisêb biket dadwer babê wî ye, dadwer dakokiyê li mafê wî diket, wisa bi xwe hisêb biket. Belê. Her çend demê me kêm maye, ez barim deqek me yê maye belê Pêlînxanê jî behs kir ku dî gelek car êdî tawanekî biçîk kir bes sizayî wî mastireş tawana wî encam daye. Gelo hatiye ku neheqî li gel kesekî hatibit kirinê? Belê manê wekî Mesrî tiştekî ciwan dibêjin yama fesicnî mezalîm. Yani gelekê teyn tawan nekiriye bes pa dîf nezanîniya xwe an xwe kiriye gorî gorî êkî dî an ewê dî yekî dî ewî ser xwe îsbat kiriye. Bes bo pêlîn xanê jî dawaya tawanê kiçkok uquba we jî kiçkok e. Û tawanê mezin uquba wê jî meztir e. Yasa xedel kesê diketin? Ji bilî ew yasa te behs kiriya deyndarî, yasayên dî ku. Bi Xwedê ne yasa yê hatiye teşrî'kirin bo xizmetkirina xelkî ne bo xedrekirinê. Yasa mafê xelkî diparêzît, yasa dakokiyê li maf û erkê xelkî hemiya diketin. Pirsyara me wekî gelek care parêzerê heyî meselen her parêzereke divê dawa xwe bibitin. Vica ew kesê ku bî parêzerê wî yê heq e wê ne heq e parêzerê divê dawa xwe bibitin. Belê. Divê tê serketî bî ku bijî min ev dawa bir. Belê. Aya yanî parêzerê heyî ji parêzerî ferq hebû yekî dibêjin pêşkêşkirina edilên ku pêşkêşî hakimî dikitin. Yanî çêdibetin ku zîrekiya parêzerî wekî dibetin ku ew kesa neheq jî bitin û qeziya wî serketî bitin û ew kesa jî berî derket bit. Ev xwe dimînte ser zemîrê parêzerî. Mînte ser zemîrê parêzerî. Ez nuke ne mesela metehkirinê û an mucamelekirinê. Ez xwe gelek dawaya teyn ez wel nagirim. Heker ez bizanim bilfiil muwekilê min dihête uqubekirin an çunkî em em zanîn yanî wextê em dawê dixînîn em zanîn netîca wê dê çi lê hêt. Vica bara pitrê hende daweyê teyn ew ê bêabrûyî an mesailê hetikberiyê û bêexlaqiyê ez wan dawa daxil nabim û bara pitrê jî wan dawa ez bizanim 80% 75 heta 80 ez dê serkeftinê tê dayînim şinîka ez weldigirim û ez dibêjime muwekilê xwe jî Ez wisa dibînim dê dawa te holê hête û holê hête. Vica ka tu muwafiqî ser çava dê îtîfaqa xwe keyn û dê bo te wekaleta te keyn. Heker ne ez hes nakem dawa te bigirim bi xwe here sehke muhamiyekî dî. Belê yanî mebesta min ew e dîf edilê pêşkêşkirinê dimînd an dîf zîrekiya wî parêzerî dimînd yan dîf. Xwedê ev xwe ekîd zîrekiya parêzerî derecê êk tesîra xwe ye hey. Bes wekî min gotiye te jî lazim e parêzer jî wijdan bîtin heqê kesê berze neke çunkî me ye. Em me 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 sûnd xwariye muqabilî heyeka qedaî û muqabilî Rebbil Alemîn ku em dakokiyê li heqiyê bikeyn û yasayê biparêzîn û dakokiyê li mafê xelkî bikeyn. Rast e ew kabira dihê hedef min, ez îtîfaqê gel kem û çêdibît ez teabê xwe jê welgirim, bes mana ew nîne ez heqiyê berz ekem. Belê. Bijne min xilas bî. Zor spas bo amadebûna te û dest xweş bo wan zanyariyên te pêşkêşî me û bîneran kirî. Spasiya we dikeyn û spasiya tele kenalê Badînan Sat dikeyn û dubare memnûn. Gelek spas. Bi xêr hatî ser çava. Spas memnûn. Belê bîneran zor spas bo mêvanê me yê berêz Geylanî Hesen Yûnis Mizîrî parêzerekê bajarê Dihukê û ez hêvîdar im jî we mifakiş babetê me wergirtibin û ew ya ser me behs kir jî we hendek zanyarî peyda kiribin. Heta sibehê em digehine êk bi xatira hewe û hemîşe şad bin û ji bîr nekin jî seredana pêşengeha Kişmîr bikin ku ji ber ku cilûbergên biharê înan e û gelek ciwan in. Bi xatira we hemîşe şad bin.